Ziman û hînkirina ziman. Vejêne zimanê xwe ey xwendevan. Nebûye milet hîç kesek bê ziman. Zimanê me xoş û xweroş û ciwan. Eger baş bizanî tu nakî ziyan. Tu kurmanciya xwe ji bîra nekî eger baş nizanî divê zêdekî. Elîfba û dîwan û ristan bixwîn heta ku wekî min nebî dilbixwîn. Binêre zimanê te çend dewlemend, li bajêr tu carek xwe bigihêne gund. Bibêne çi şêrîn e ev reng ziman, çi paye bilind û çi rûmet giran. Bi pirsên xwe nazik, bi dengan sivik, ne pirsik biyanî bî nabî girik. Tu paqijke zarê xwe şêrîn bike, bi kurdî tu biaxêv û qêrîn bike. Tu binivîse, çêke hezaran nivişt, niviştxan li her der ji wan bibne mişt. Wî bigihêne rêza zimanê mezin, bi nûsîn û ristin bi kêş û wezin. Zimanê biyanî bixwênî çira zimanê xwe carek naxwînî bira. Sedan sal hezaran ziman ê me ye. Wekî me di bin destê dijmin de ye. Çi gernas û mêr e di meydanê ceng, ne şûr û ne mertal ne top û tiving. Xwe parast ji dijmin wekî pehlewan, gelek afirandin wî pirsên ciwan. Meger lê xuyane hinek toz û jeng, ne gunhê wî ye, em şiyar bûn dereng. Eger ku hebûna me firdewsiyek, weyan xaniyek yan jî kercewsiyek, zimanê me xweştir dibû ji farisî, belam bûye nanê ceh û garisî. Li alîkî lor û li alîkî gor, li alîkî kurmanc û kelhor û sor. Wekî me gelek perçe ne tev li jêr, kesî guh nedaye li mizgeft û dêr. Mirîşo bi tazî me tazî dikin, di rojê de pênc car me gazî dikin. Li mizgeftê tazî dibêjin mela, binêr çi deng tê ji dêrên fila. Bi tazî dixwênin wekî taziyan, dijîn em bi hovî, çi ye ew jiyan? Bi çîrok û helbest û floklor, bi paye zimanê me xweş çûye jor. Di ristê de carek mebê bêkes e. Ji bo payedarî hesarî bes e. Cizîrî û Xanî çi gernas e ew. Wekî Dicle û Zap û Aras e ew. Siyahpûş û Nalî û Batî bibîn, tu Miskî û Nûrî û Hacî bixwîn. Turistên evan şehsiwaran bikêş. Bi daxwaz û pirsên qelew çûne pêş. Bi lêvên gulan wan şikandin şeker ku hingî bimênin bixwênin ji ber. Li bûka ciwanî kirin xeml û xêz, li meydanê tore bezîn pir bihêz. Bi xêma xwe dir siftine wan gelek. Bi saza xwe awaz gihandin felek. Ku yaqût û elmas û mircan birist, bi hûnan ristin civandin dirist. Ji bûka ziman re ku pêşkêş kirin, zimanê me yê xweş bi pêş ve birin. Niha jî hinek nû bi pêş ve diçin, jin û mêr û kal û ciwan û keç in. Bi tîrên ji bîrê duran qul dikin, bi xwêdana xaman gulan şil dikin, bi awir cewahir dikin parepar, ku milet bi wan awiran bû şiyar. Serê xwe ji xew rake şerm û fihêt, mexeyide çi bêjim li bejna me têt. Zimanê xwe herdem bixwîne ji dil, were da bi hev re herin mil bi mil. Li alîkî destên xwe bavên tiveng, mehêle zimanê te jî bigirî zeng. Meger ku zimanek ne her tişt e lê milet bê ziman wek girara kelê. Zimanê me xoş e ne sade qirêj, eger yek nizanî tu jê re bibêj. Eger rast e hozanî ey bîrewir. Rêya rast ev e, ez dibêm pê dewer. Tu rêzan û hozan û hem xwendevan, çiman wer dixwazî bimênî nezan? Eger min dirêj kir li te pirsiyar, dixwazim tu şiyar bî ey xwendewar. Dizanim ku xwendin çira ye çira. Çima xwe li me geş nakî ey bira?